دم خوش گهدار و تماشوان هجاد باسی روژا ایرو دل گلوانه. سیستم آنو یا ترکیه کتش یانی 95 سال سیستم پارلمانتری جه خدا سیستم سروکماریه که اردوان بخواه وکی سیستم سروکاتیه بناف کرد. بری و برنا دولتی حتی آستک بلند دستی سروکاتیه دادبه. دروشک وحاده در فتح انقابات این اپوزیونی چنه. چارەسەریya pirsgirêkan ku yek ji argumentên serekeyên serokkomar û desthilatê bixwebûn bi rastî dê riya çarêseriya pirsgirêkan li Tirkiye veke pirsa mezin, pirsa Kurd û pirsên din ên rojeva Tirkiye ku dibin mijara rexneyan di qada demokrasiyê de duwarê navxweyî dê her wiha navnetewî de jî dê bikevin riya çarêseriyê de. Heman demê rola HDP di vê rewşa nû de dê çi be? çawa tev bigere çi mijaran bide pêşxwe li Parlamentera Partiya Demokrasiya Gelan HDP a Diyarbekirê Semra Güzel ji stüdyoya me ya Diyarbekirê bigirin dest û binirxînin. Silav birêz Semra, ji ber em dest pê bikin sîstema nû ya Tirkiye dê bibe sîstema çareseriyê ya bileztir an dê pirsgirêk alûstir bibin. Bîr û raya te divê babetê de çi ye? مرحبا جواره گلک سپاس جبو چکاوه و پروگراماوه اری آنها هنجی زانن پیشتی 97 سالان سیستم حتی گوهرتن سروکماری yani bu serokomari ev serokomar hem bu seroke hükümeti hem bu seroke devleti hem jî zaten seroke partiya xwe جبروی آوایی جی آنها به عالیبون جی ارته رادبه براستی سروکمار نه سروکمار همو گلان و همو فکرانه yani her tişt به دست یک زلامیه برز سمرانوها سروکمار اردوغان بخود است نشان کرکو گر سیستم به سیستما سروکماری او بخواه سیستما سروکاتی جی بناو دکه دی او بابتین بروکراسی بابتین کو روش باش ریوه نچون بلز بریوه نچون ها دی بلستر بریوه بچن پرسگریک دی زوتر شاره سر ببین بیرو رایا اردوان و دستلاتا اک پارتیو مهپه جی و سایه اره thank you بله دنگی مگهشت بریز سمره دنگ چو بله از پرسا خود دوباره بکم نها سروکمار اردوان ده گلک آخافتنی خود آنی زمان کو سیستم آنو ده بروکراسی دیگ بده و ده پرس بلستر بین چاره سر کرن گلو او یک راست بیرو رایاو چیه؟ yani çava yani merakani bir veji önce zanen anha serokomar per tişt kararı per tişte hav bitena serixwe kane bide jber veji eko perskrek dibine brasi eve serxwe be çareser yani ne çareseriya gel aslında ev çareseriya xwe yani eko kararı xwe de gori ve çareseri lej bo gel ne çareseriye yani her tişt bi destê yekê de ye anha kane ohale dîs bikarbîne anha kane qarara dîs bi tena serê xwe bide çareserî jî gorî xwe çareserî ne gorî gel çareseriye. Baş birêz Semra Nuha her wiha di parlamentoyê de jî hêza AK Partî û ya MHP ku hevpeymaniya Cumhurên wisa dest nîşan kirin ku vê hevpeymaniya xwe bi awayekî خورد بردوام بکن اف یک گلو دی آلیگاریه کی زیدتر جه دستلاتی ربکه او اپوزیسیون دی بکاره به خباته کی چاوا دی روشکی و ساده لدار بخه آنها اتفاق جمهور önce zanın AKP ve MHP em zaten siyaseta MHP em zanın siyaseta yek teviye siyaseta ve zaten o ittifaka wanji ittifaka faşizmi ittifaka diktatöriyeye
براستی جبر وی هوایی جی وقتا یک نتوی یک اول یک زمان بوه چارەسەری نابه ev ittifak ne ittifaka aştı demokrasiye demokrasi bi vê hawayî jî nayê برێ سەمرە çarəserî jî nabe بله سیاستا MHP ku siyaseteki klasik nijat perest êrîşbar niha di Türkiye'de hevpeymanê herî nêzîkê AK Partiye heta tê gotin ku siyaseta ku AK Parti îro birêve dibe di bin bandora MHP'de ye jî dîtina we weke HDP û wekî parlamenter dîtina we di wê babetê de çi denk dîsa çû biborin Ez duvare vikim birêz güzel. Niha di raya giştî de bir û baweriyek heye ku siyaseta MHP ya klasîk nijatperest bandora xwe li siyaseta AK Partî bi xwe jî dike. Gelo ev yek di 4 salên pêş de dê çawa bibe çareserî pirsgirêkan re ku Tirkiye 95 salan nikarî bûye çareser bike. Yani ittifaka wan ne ittifaka çarəseriye ittifaka wan ittifaka faşizmeye yekneteviyeye bi vî hawayî zaten çarəserî bi rastî nabe ji bo çarəseriye gerek meclis bi tesîr bibe lê anha meclis bê tesîr maye bi serokkomariye bê tesîr maye ji ber wê jî ew çarəserî nabe çünkü karar bi destê yekê de ye û wek we jî got anha AKP bi tena serê xwe nedibû iktidar bi tev MHP bû iktidar anha destê MHP girêdayê bê MHP nikane karara jî derxe ji ber wê jî girêdayî MHPyê jî baş wekî yekem pêngav ku AK Parti avêt niha rewşa awarte radike hejdehê mehê rewşa awarte bi dawî tê gelo di pratîkê de rewşa awarte ku AK Parti dibêje ku tu bandorek li Kurdan nekiriye bi rastî dê ewleyiyekê rewşekî baştir rewşekî ewletir aştiyanetir ji civatê re bêne Yani rewşa awarte bi rastî erê ew ê dibêjin em ê rewşa awarte rakin lê em jî zanin rewşa awarte em jî zanin 2 sal berê rewşa awarte hate diyarkirin lê zaten ew va deranan rewşa awarte zaten berî vê qararê jî hebû zaten û ji vêya pêvê jî em bawerin ki zaten hani belkî ser teorîkê rakin lê ser pratîkê heyan zaten berdewam dikir rewşa awarte ew ê bi vî hawayî jî bawerim ew ê berdewam bikin lê zaten ew rabijî serokkomar kararê her tiştê ganî bide bi ser KHKyan jî zaten ew rewşa awarte xuyayî ki ew ê berdewam bike ew ê navê wê ne rewşa awarte bi hewtenê yana ew ê hêla pratîkê de ew ê dîs ew berdewam bike anha walî kane wexta pirsgirêk çêbive kane dîs qedexekirina kuçan derxe dîs kane rewşa awarte derxe yani vana destê dîs destê bi yekê de ye ji ber wê jî em nikanin bivêjin rewşa awarte rabûye birêz semra di rewşekî wisa de ev wêneyê tarî êgo xuya dike opozisyonekî sivîl demokratîk li Tirkiye wekî HDP hûnê çawa birêve bi rastî anha HDP heyaniha hûn jî zanin ew sê hilbijartin em ser navê HDP dikevin parlamentoyê û her carê jî zaten em xebatê xwe ser demokrasiyê dimeşînin heyaniha jî zaten tiştê ku me xwestiye daxwaziyê me nehatiye bikirin rastî çünkü dîs iktidar ew AKP wî 16 salê AKP ser iktidarê de ye lê me dîs xebatê xwe dimeşand anha meclis bê tesîrê lê em çi ji destê me were em ê meclis bi tesîr bikin em ê mafê gelan em ê dîs biparêzin mafê jinan em ê dîs biparêzin mafê karker û ketkaran em ê dîs biparêzin mafê zarokan em ê dîs biparêzin rastî em ê dîs xebatê xwe ser demokrasiyê bimeşînin û ser mafa em ê dîs bimeşînin
باشه برز سمرانوها و بخوشی دست نشان کر HDP اف دمکه د پارلمانتویا ترکیه ده جهد گری اپوزیسیون کریه دو اپوزیسیون خود HDP گو در روشی بری در روش هین باشتر بو چه انجامین گلکی ارینی کاری بو بدست بخی گو گل بکار بی بیجه اری HDP اپوزیسیونی کی سرکفتی و باش پیکان اره اونجی زانن آنها HDP پارتیا گلانه دنگ چو از بی قی بله دنگی و تی بری سمرا نیو ده قطب بله فرمو دنگی تی اره آنها اونجی زانن HDP پارتیا گلانه herkes bir rengi خو کانه بین زمان جبر و هوایی جی آنها رنگ مجلس HDP'ye zaten وان جی یک نتوی یک زلامی دخواست که جبر و جی ندخواستن HDP تک پارلمانتویه لی HDP آنها پارلمانتویه خواهاتی خوشی بسر مافی گلان اوی بمشینن çünkü rengiye a meclis HDP'ye امکانı vana bivejin بله نوها نیو دما çünkü او denge te qutbu بله برز güzel نوها ger HDP partiya gelan be bu çi dehil bijartin ande HDP ji sadî not û pênc dengê xwe tenê ji dengderên Kurd verdi. çava min dîst deng nebihîst Belê ez dubare dikim yani ve dest nîşan kir ku HDP partiya gelane gelek cara jî birêveberên HDP wê yekê dest nîşan dikin dibêjin em partiya gelanin partiya Tirkiyeyê hemûyanin bes HDP dengê xwe ji dengderên Kurdan digirî heta sadî not û pênc dengderê Kurd digirî û potansiyela HDP ya bingehîn jî potansiyela dengderê Kurd e hûn wê yekê çawa din. براسي gerek mere heneki hilbijartine jber vi havayı mere heneki serüye bir peyve önce zan em be o halede katin hilbijartine ki her tişt براسي جبوم زحمت بو خبات جبوم زحمت کرن siyaset medare me girtika handa bu jber ve siyaset akha baş ne meşandın yani nikani bu meşandına dis eko havaleme ser sandoqa hatta girtin eko xabatkare me hatta binçav kirin jber ve hani xabate me heneki nehiştin em xabate bimeşinin o önce zanın medya anha bedeste dis veseyeke diye em pır dernek medyaya jî çünkü rastî medyaya azadî xebata xwe baş nikanî bû bi meşanda çünkü ji wê awayî dipirskirêk hebû ji ber wê awayî jî yani gihaştina me gel henekî ji wê awayî de çîkma bi rastî ama lê em jî zanin eko aşitî dixwaze eko demokrasiyê xwe dixwaze dengê xwe dan HDP lê zaten em nêtawan hebû em binê barajê dibêhêlin hûn jî zanin ji bo viya îtifaq çêkirin cê sandoqa hate guhertin lê HDP sê hilbijartine binê barajê de birê bendê de namîne gerek îdî mere bi rastî viya zanibe meclîs bê HDP nabe gel viya dixwaze ew bersiva gelê pirrengiya meclisê HDP'ye gel jî viya dibêje ew bersiva viyayê bi rastî Birêz Semra Güzel piştî hilbijartinan hevpeymaniya ku li gel hin aliyên opozisyonê hebû di navbeyna CHP, İYİ Parti û Partiya Saadetê de ew hevpeymanî jî têk çû diraya giştî de bir rûrayek heye ku HDP û CHP dikarî zêdetir nêzîkî hevdû di parlamentoyê de tev bigere gelo rastiya vê yekê çend e yani anha
gerek rastî mere viya bifikire anha encî zanin serokkomarî hatiye o her tiş destê yekê de ye yek zilamî heye ji bo viya jî muhalefetek xurt lazim e erê rast HDP zaten heyana ha muhalefeta viya dikir xebatê xwe jî bi vî hawayî dimeşan lê va ne tenê bi destê HDP de ye erê em meclîsê ne em ê muhalefeta xwe bimeşînin gerek muhalefetê dinê jî ev xebatê bimeşîne bi hemberî yek zilamî bisekine ji bo aştî demokrasiyê gerek xebatê xwe bimeşîne eger ku xebatê vî hawayî bimeşe bi rastî ew ê muhalefetek jî xurt bive bersiva wê jî xurt bive. Belê her wiha niha li Tirkiyeyê tabloyekî wisa heye birêz Semra Güzel ku rewşekî aloza aborî, rewşekî aloza peywendiyên derveyê Tirkiyeyê li gel Yekîtiya Ewropa, li gel NATO, li gel Amerîka lê di raya giştiya Kurd de herdem tê ziman tê gotin ku pirsa sereke ya Kurd, pirsa Kurd e. Wekî HDP hûn çawa dinirxînin yani pirsa herî aloz ya got Tirkiye divê bi lez bixêriya çareseriyê de kîjan ji wan pirsayê? Denk çû sankî. Belê ez ê dubare bikim. Birêz Semra Güzel niha Tirkiye di nav tabloyekê de ye di rewşekê de ye rewşekî alozê aborî, rewşekî alozê peywendiyên derveyên Tirkiye têne jiyandin di rewşa herêmê de rewşekî alozê Tirkiye heye di pirsên demokrasî mafê mirov de rexneyîn giran li Tirkiye têne kirin lê raya giştiya Kurd herdem vê babetê tîna ziman dibêje ku pirsa sereke ya Tirkiyeyê pirsa Kurd e çareserî û diyalog û ketina riya çareseriyê ya pirsa Kurd e ku dikarê rê li ber pirsê din hemûyan veke bîr û raya we wekî HDP di vê babetê de çi. Erê rastî heya pirsgirêka Kurd çareser nebe riya demokrasiyê ve nabe bi rastî ew pirsgirêkê dinê jî çareser nabe û em jî zanin yani çend salê ev pirsgirêk heye lê riya wê ve nakin çareser nakin û anha jî ji vê tabloya a ku nû ew jî zanin ana kabîne hatî diyarkirin ev kabîna ne kabîna çareserkirinê ye kabîna şer rastî dîs kabîna şîrketa ye anha ew jî zanin ê ku wezîrê hatiye yek xwediyê nexweşxaneyê yek xwediyê Tokyo'yê zaten ê ku wezîrê hundir nehat guhertin dîs Süleyman Soylu ye ev bi vî hawayî jî vê kabînê jî em bawerin ew çareseriya Kurd jî nabe çareseriya Kurd jî nebe çareseriya demokrasiyê ya çareser pirsgirêkê din hemû pirsgirêk çareser nabe. Belê riyên xabatê riyên xebata sivîl demokratîk wekî HDP di nav parlamentoyê de û li derveyî parlamentoyê jî wekî HDP kîja yani di çi astê de hûnê xebata xwe sivîl demokratîk birêve bibin birêz Güzel? bi rastî anha zaten ji ber ku tesîra meclîsê tune ji ber wê em ê zaten xebatê xwe heya niha jî me hundirê gel dimeşan em ê ji vî hawayî pêv de jî em ê zaten hundirê gel xebatê bimeşînê lê zaten gel jî daxwaziya wê ew e gel dibe ku bira parlamenterê me hundirê gel de bi bira xebatê xwe li vir bimeşînin daxwaziya gel jî ev e zaten meclîs wek me got bê tesîrê dîs em ê xebatê xwe bi vî hawayî bimeşînin anha em dibe mesela partiya HDP partiya jina ye em ê xebatê jina bimeşînin em ê meclîsa jinan ava bikin dîs xebatê me ew ê hundirê
gel de çê bivin dîsûn anha zanin medya bê tesîrê em ê ji mafê wan biparêzin lê em nabêjin em vana nabin meclîsê em ê va pirsgirêkina em ê mafê gel mafê sivîl em ê giş va pirsgirêkina em ê dîs bivin meclîsê lê pir rêwê em ê xebatê xwe hundirê gel de bimeşînin. نها gelek birêveberên HDP êgo di girtîgehan de hene hevserokên berê ên HDP hîn jî di girtîgehan de ne lê wekî ku diyar e di rojeva HDP di dema dawî de ev pirshinekî lawaz bûne birêz güzel her wiha parlamenterên ê di nav raya giştî de raya giştiya Kurd de hatin nazkirin wekî Osman Baydemîr, wekî Leyla Zana, wekî Ahmet Türk, wekî Adem Geverî, wekî Lezgîn Botan ne di parlamentoyê de ne di raya giştiya Kurd de hin dîtin hene ku wekî ku ew aliyên Kurdî di HDP de lawaz ketiye, zayıf ketiye, gerez nirxandina te bikir. Yani aslında ne var ya em dibên ya HDP partiya gelane partiya Türkiye'ye erê rast ev havalê me belkî ne anha parlamentoyê de lê xebat dimeşînin dîsûn durê xebatê de ne hewceyê guhert mesela anha hinek havalê me du dönema xwe qedandiye ji ber wê neketiye hinek havalê me wek wego zindanan de ye qedexekirina siyasetê berwanî ji ber wê neketine lê yani siyaset ya jî xebat hew ne tenê hundirê parlamentoyê de lê ve hevalê me jî xebatê xwe dimeşînin û wek me got zaten ê ku hevalê me parlamentoyê jî ew ê dîs vî xebatê xwe bimeşînin yani ev heval ne hewceyê ji bo xebatê illakî parlamento ya jî parlamenter be ji ber wê jî hani ew pirsgirêk tune ez bawerim. Bele. Niha birêz Semra Güzel Devlet her dem wêyekê destnîşan dike dibêje ku helwesta min ya tund beramberî pirsa Kurd ji ber wêyekê ku PKK şerê çekdarî dide. Gelo nirxandina we di vê babetê de çi ye bi rastî helwesta tund ya dewletê ji ber şerê çekdariya PKK'ye bîr û baweriya we di vê babetê de dixwazim. Birêz Semra Güzel dengê min gihişte te gerne gihişte bê ez ê pirsa xwe dubare bikim niha dewlet helwesta xwe ya tund beramberî pirsa Kurd çareseriya pirsa Nediyê geçti. belê ez dubare dikim dewlet her dem helwesta xwe ya tund beramberî pirsa Kurd girêdayî şerê çekdarî bi PKK binavdikê dibêje ku PKK şerekî çekdarî dide ji ber wê ez nakevme diyalogê de ji bo çareseriya pirsa Kurd jî min dixwest bîr û rayê te di vê babetê de. Yani bi rastî erê riya diyalogu dikire aslında yani ji bo çareseriya Kurd bi rastî riya diyalogu gerek mere veke lê ew riya diyalogu bi vî hawayî tê girtin çareserî ji ber wê hawayî jî çê nabe wek me got yani gerek riya diyalogu vebe ji bo çareseriya Kurd ji bo çareseriya demokrasiyê û aştiyê. Gelekî spas birêz Semra Güzel parlamentera HDP ya Diyarbekirê û stûdyoya me ya Diyarbekirê tûlgel. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya basîroj heta bernameyek dina basîroj